Meşe ji giyan mezintir e, ji giyan bitir jiyan e, ji giyan bitir jî nêzika azadiyê ye. Mijûl bibin di pîrozkirina Cejna Rêber Apo. Ji ber vê heval hûn amade ne, bernameya amade ye. Navê min Yildiz Musa ye. Em jî cejnên Newrozê li hemî gelê Kurd û gelê azadîxwaz em pîroz dikin. Weke hîro ku em dibînin sala 2023 salê 50 em bi nav dikin bi azadiyê Rêber Apo. Em vê cejnê di sêri de li Rêber Apo pîroz dikin. Em dibên her tim em ê agirê Newrozê bilind bikin, em ê tekoşînê xwe bilind bikin. Weke ku em dibînin her û di hundir Cindirêsê de malbetek meczere bi heqê wana tê standin ji ber ku agirê Newrozê tenê vê xistine. Hêro em dibînin dijmin li hember me diskenê ji bo şahîkî me yî biçûk. Salê carekê em pê re dibin, ew jî dixwazin îradê me bişkînin, ew jî dixwazin me qir bikin, me îbade bikin. Ji ber wê jî em ê her tim agirê Newrozê Vêxînin û her tim agirê xwe bilind bikin û Newroz Newrozê gelî Kurd û gelê azadîxwaz e yê ku birçî ye ji bo azadiyê. Carekî din em Newrozê li hemî gelê Kurd û li tevahî gelê azadîxwaz em pîroz dikin û serkeftinê dixwazin. Em dibin em ê tekoşînê xwe hîn bilindtir bikin. Di dawiyê de dîsa em ê bên. Wek Rêber Apo berxwedaniyê ku her û di hundir zîndana de dike, em ê jî berxwedaniyê xwe, pêşengtiyê xwe binirin wek şehîdên ku her û em dibînin canê xwe feda kirine ji bo Newrozê, ji bo Kurdan, em ê jî hîn şahiyê di xwe berdewam bikin, tekoşînê xwe jî bilind bikin. Zatî Rêberê me tekoşînê herî mezin kiriye li hember dinya alemê. Sekiniye û em jî vê re diskinin.